Silav. Ez ê îro behsa du xalên giring bikim. Yek jê bi rastî min nedixwest ez behsa wî bikim lê hingî qerebalixek li cem Kurdê me yê Rojava çêbû li ser jin û mêrek bi eslê xwe Kurdên Kurd in ji mala Ne'mona got rûniştinek bi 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 endamê Meclisa Nûneran ya Amerîkî re Brian Mast re yê ku ji Florîdayê pê rûniştibûn li gor agahiyên ji televîzyonên erebî û lobiyê Sûrîn ya ereb derdikevin dibêjin dibê ev her du kes gelekî roleke way baş hebû danûstandin bi Mast re dikirin û ew bûn bûne sedem ku Mast bi Ehmed Şera Rarûnê ji bo sizayên Sîzer arîkar bê û bisekinînê. Çîrok çi ye? Çîrok ew e em dikarin bêjin ne çiyekê bi eslê xwe kurd yan dibêjê ez kurd im nizanê bi kurdî biaxivê û tiştekî wî girêdayî bi kurdewariya wî nîne û ti kar di rojek roja ji bo kurd û Kurdistanê nekiriye û bi taybet Kurdistana Sûriyê. Ev her du kes jî ji wan kesên ku bercewendiyê xwe yê kesayetî dideyîne pêşiya xwe û biznisê xwe û kar û malê xwe bi kar tênin. Rast e li Florîda rûniştibûn lê ev ev 15 salê min li Amerîka me min nedîtine. Me gelek çalakîn kirin ji bo Kurda û ji bo Sûriyê ji bo guhertina rejîm li Sûriyê me nedît. Ev kes ji mala Ne'mo tevlî me bû ya me bihîstiye tevlî me bû karek kirine ji bo Kurda. Ji ber vê yekê ev na bi nav Kurd in yan Kurdên ne baş in em karin bêjin. Ji ber ku ne weke me ne, ne weke min in, ne weke te ne, ne weke kesî Kurd in yê ku nasnama xwe yê Kurdî didê pêş berî her tiştî û fedî nake bêjê ez Kurd im. Lê gelek kes hene li Amerîka weke va her kesan yê bi eslê xwe bav û kalê xwe Kurd in lê bûne Ereb, xwe dixine Ereb yan dikarê bêje û fedî dikin bêjin em Kurd in yan kar bikin ji bo tevgera Kurdî yan pirsgirêka Kurdî li Rojavayê Kurdistanê. Bi rastî ji çaxa ku Hesedê çêbûwa û karên kurdewarî zêde bûwa li cem Kurdên Rojava û Amerîka û dinya û cîhan hemû behsa Kurdên Rojava dikin û mêraniyan Kurdan ji bo dijî terorê û çilo dilrast in bi Amerîka re û bi Ewropa re. Ji ber vê yekê rejîma Tirkiyê û gelek opozisyona Sûriyê û lobiyê Sûrî li Amerîka bi hevdû re plan dikirin û kar dikirin ku reng yan sûretê Kurdan reş bikin û gelekî jî kar dikirin ku bêjin hêzên Sûriya Demokrat teror in, irhabî ne û divê Amerîka bisekinê, alîkariya wan a bisekinê û divê Amerîka bi Tirkiya re kar bike û bi opozisyona Sûriyê bi ev van fesailê ku ê Ebû Emşa wana ke girêdayî muxaberatê Tirkî ve. Brian Mast yek ji wan kesê yek ji wan kesê di Meclisa Nûneran de yên ku dijî ku sizayên Qeyser ya Qanûn Qeyser bêra kirin bê şert û merc. Sê hene di Meclisa Nûnera de ya Meclis Nuwab de yên ku dijî rakirina Sizayên Qeyser ser Sûriyê yek ji wana Brian Mast ji Florîda ye, Republican, Cemhûriya, Mike Lawyer yên New Yorkê ew jî Republican e û yekî Demokrat jî heye ji Kalîforniya jê re dibêjin Brad Sherman. Di hundir wê meclisa pîran de ya Meclis Şiyûx de di do hene, Sînator Lindsey Graham yê ku dost û hevalê Trump a ji Carolina Cinûbî ye û yê dîtir Sînator Grace Van Hollen ji Maryland. Tê bîrawa Lindsey Graham û Grace Van Hollen piştî rejîma Esed ket û piştî ştexalî hate kirin li ser divê cizayên aborî li ser Sûriyê bêra kirin, Lindsey Graham û Sînator Grace Van pêşwaziyek yan dikarê bêje qanûnek meşrûek pêşkêşî Kongresê kirin, gotin tê de çênabe cizayan ser Sûriya rakin, taybetmendî cizayên yan sizayên Sîzer bê rakirin, ji ber ku ev tişt divê girêdayî bin bi parastina mafên mirova û û eqeliyata jî pêkhatiyên Sûriyê wek Kurdan, wek Elewiyan, wek Dirziyan, wek. Xirîstiyane yan filehan me dît çawa ji ber ku ev kongresman û ev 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 endamê kongres û endamê meclisi şiyûx çi dibînin çima dijî van cizayên Qeyser ku rabin bi hesanî weke Trump dixwaze wezareta derve wek Siûdiye û Qeter û Tirkî dixwazin. Ew dibêjin dê ji ber ku Ehmed Şera û hevalbendî wînan yên ku îro hikûmeta Sûriyê û Şamê kontrol dikin hatine ser desthilatdariyê bi bi proseseke îstixbaratî û bercewendiyên Brîtanya û Amerîka û Tirkiya bi hevdû re ji bo dikarê bêje Rojhilateke navînî nû. Ji ber vê yekê ev ev nûnerê Meclis Nuwab û Meclis Şiyûx çima dijî wê ne dibêjin dibê ne. Ji ber ku berê serokê Qaîdê bû, endamê DAIŞ'ê bû, endamê gelek îslamiyê radîkal bûn, gelek jê ji leşgerên Sûriya nû timam DAIŞ bûn û hinek jê Cebhat Nusra bûn, hinek jê Qaîdê bûn û timam jî hemû danûstandina wan û girêdana wan bi Tirkiya re hene. Em bêjin nebêjin. Ji ber vê yekê ev kesên Amerîkî dibêjin dibe metirsiyek li cem me heye, em ê çilo behweriya xwe bi vî kesî bênin bi Ehmed Şera û em dibînin ku kuştin û di dijî Elewiya kir û kuştin dijî ehlê Swêda Dirziya kir û hinek fileh jî hatine kuştin me dît û zext û fişarê dijî Kurdan û Hesedê dikin bi piştgiriya Tirkiye. Dibêjin ev endamê Kongresa Amerîkî dibêjin divê sîzeyên yan qanûnê Qeyser newêne rakirin illa di bin şert û mercên parastina mafên mirova û divê Ehmed Şera demanata ya garantiyan pêşkêş bike divê nevegerê êrîşî van eqeliyata bike û Kurdan neke û divê Ehmed Şera danûstandinê bi Hesedê û Rêveberiya Xweser û Kurda re bike ji bo mesela ev astengiyên yan muşkilên neqeba wa de bêne zelalkirin û bêne şirovekirin bi rengekî ku her kes bigihê mafê xwe û bi Sûriyeke demokrat de. Ji ber vê yekê me dît lobiyê Tirkî û Qetarî û Siûdî kar kirin evê Sûrî li Amerîka çend rêxistinên Amerîkî Sûrî ne Sûrî ne bi xwe berê bi rejîma Esed re kar dikirin û piştre me dît tevl û şoreşa Sûriyê bûn. Ev gelek piraniya van rêxistinan yan munezematê Sûrî çê hatine çêkirin bi arîkariya îstixbaratê Tirkî û bi perê Qeter û hinek ji wana jî pere gelek ji Wezareta Derveyê Amerîkî standine û ji Kongresa Amerîkî standine û ji Îtîhad Ewropî jî standine kar dikin ji bo di bin navê arîkariya Şoreşa Sûrî berê arîkarî kar dikirin bin navê Şoreşa Sûrî de û ev rêxistin bi xwe nefsa wanakê bûn ew bûn yên ku sala 2016 xwestin gava Obama serok bû xwestin sîzayên Qeyser bêne ser rejîma Esed û pêk hat û me dît Trump imze kir wadê cara yekemîn 2021 Trump imze kir û bû qanûna Qeyser di hundir wê kongres de û qebûl kirin ciza ji ser wî esasî danîne ser Sûrî û rejîma Sûrî. Lê niha ev rêxistin bi xwe evê Sûrî bi xwe dixwazin ve qanûna Qeyser û va cizayên dî rakin. Me dît Trump rakirin hinek jê êgo Trump karê yê bes yên Qeyser û cizayne dî hene êgo Kongresê danîne nikarê Trump rake ji ber wilo Siûdiyê û Qeter û Tirkiye zext û fişar li Trump kirin ku plan kirin Ehmed Şera bê Koçka Spî ji bo Ehmed Şera xurt bibê pişta wî rast bibê piştî va mecazirê got heqê Elewiya û Dirziya û Filaha de kirin yan dîtir jî ji bo Ehmed Şera karibê danûstandinê bi Trump re bike û qebûl bike tiştê ku Trump jê dixwazê yek jê mesela parastina ewlekariya Îsraîlê yan dîtir jî mesailê girêdayî bi hundirûyê Sûriyê ve wek cîhadiyên beyanî divê divê Ehmed Şera bera wa bide yan dîtir jî divê hikûmetek çê bibê hikûmeteke ku hemû kes tê de bin ji Kurd û Elewî û Dirzî û Fileh û Liberal û Elmanî. Lê gelek astengî li pêşiya Ehmed Şera. Rast Ehmed Şera giha Koçka Spî bes nayê wê mana ku Ehmed Şera bû helîfê û şirîkê Amerîka wê Trump ew tevlî koalîsyona navdewletî ya dijî DAIŞ'ê bike lê nayê wê wata ino bi rastî wê şerê DAIŞ'ê bike ji ber ku piraniya endamên hikûmeta Ehmed Şera û yên cêşî wî yên fesaila timam DAIŞ û cîhadî ne û behwerî bi wan nayê. Ji ber vê yekê. Berî Ehmed Şera warê Koçka Spî hate xwestin ji vê lobiyê Sûrî evê munezemata di rexê Tirka û Qeter de jî ku kar bikin bi çi rengî ev endamê kongresê wa bigihêne qenaetekê van cizaya rakin. Ji ber wilo ji nişkê ve me dît ev Ne'mo, Tariq Ne'mo û jina wî Casmîn yan Yasmîn Ne'mo ev munezema Emerî, Ettehaluf el Emerîkî li ecl selam hinek Filah tê de ne wek Corc Stêfo ji Qamişlo, yekî Elewî Ubab Xelîl tê de ye, Elewî ye û kes nedî jî Dirzî jî di nav wa de hene û Îslamî ne, Sunna ne, ev na temam kar dikin bi perê Qetar û hinek ji pere ji hikûmeta Amerîkî distênin û hinek jê ji Rîcal Emalê Sûrî Ereb distênin û kar dikin xwe xwe vala kirine tiştek cem wan ne ji xeyrî wek lobikî dişixulin 24 saeta diçine cem endamê Kongres û Wezareta Derve û kara dikin ji bo Sûriyeke merkezî çêbibê û ya dîtir jî ji bo hikûmeta Ehmed Şera bi ser kevê û karibê Sûrî kontrol bikê timamî û ya sisiya ya hemî herî giring ino pirsgirêka Kurdî û mafên Kurda beravêtî bikin û hêzên Sûriya Demokratîk wa jî beravêtî bikin û bihelênin wek Tirkiya dixwazê. Ji ber wilo me dît Çawa hinek ê bi eslê xwe kurd bi kar tênin. Yek jê meselen yek jê heye niha ketiye wezareta derve dibêje dibê eslê me em kurd in. Quteyba Idlibî yekî yekî go îro berpirsê di karên derve yên Amerîka û wezareta derve yê Sûriyê ye dibêje ez kurd im lê Ti girêdanbûna wî ti karî bi kurda ve nîne. Ez evna ne kurd e yanî rast e kurd e nizanê bi kurdî jî. Yekî dîtir jî heye jêr dibêjin Farûq Bilal serokê El Meclis li Amerîkî Sûriyê got Buseyna Şe'ban çêkiribû berê û piştre Ixwan Mislimîn kontrol kirin birî piştî şoreşa Sûriyê û ev Farûq Bilal yekî dibêje çê cem Amerîkiya dibêje ez kurd im Çima dibêjî ez kurd im? Belkî kurd ê belkî ne kurd ê em nizanin te agahî li cem me nînin dibêje kurd in ji bo here cem Amerîka bê meyzêne kurdê baş ê weke min in ne weke ê Kurdên Rojavayê Kurdistanê yên ku dixwazin Sûrî parçe bikin û dibêjin divê Sûriya bibê la merkezî û Hesedê yên irhabî ne gor gor Tirkî dibêje bi rastî. Ji ber wilo ev na têne bikarkirin yê ku bi eslê wa Kurd û ev ne'me û jina xwe jî ji wan kesê ku van beriya demekê ew dane pêş bûne kar kirin di bin navê Ettehaluf el-Emerîkî li ecl Sûriya. Ev Tehaluf el-Emerîkî li ecl Sûriya grûpek Sûriya Ereb in hinek Filah û Elewî jî barane û Dirzî jî barane yên xwe firotina û kar dikin ji bo berjewendiyê xwe ji bo pera û bigihina yanî karibin mensibna bistên cem hikûmeta Ehmed Eşşere. Vana ke ev her du jin û mêr dane pêş ji ber ku li Florîda rûniştina û û danûstandina wana Brian Mast re hebû ji ber wilo gotine Brian Mast ne gowa tenê ev Tehaluf el-Emerîkî li ecl Sûriya û di riya Qeter û Tirkiya Siûdiyê re xwe gihandine Brian Mast çend kongresmanê dîtir jî ji bo karibin bibine alîkar alîkar ji bo bi Ehmed Şer'e re rûnê û yan dîtir jî sizayên Qeyser di hundir wê Kongresa Amerîkî de rakin. Ji ber wilo şeva ku berî Ehmed Şer'e bi Donald Trump re rûnê ev Ettehaluf el-Amerîkî li ecl Sûriya û Selam التحالف السوري الامريكي لاجل سوريا لاجل ببون التحالف السوري لاجل السلام ev Tariq Ne'mo û jinawî Yasmîn anîn gotina wana gonê herine cem Brian Mast û û em ê dawa em ê em ê Brian Mast çend kongresmana ya endamê kongres me biezmîne ser şîvê li otelekê li Washington û bi rastî ev tişt pêk hat saet dozdehê pişev Brian Mast xwarin xwariye bi Ehmed Şer'e re û ev Yasmîn Namo mêrê xwe jî pê re bûn gotin ku em Kurd in em bi navê Kurdên Rojavayê Kurdistanê em ji we dixwazin no hûn cizayên Sîzer rakin û û ji ber ku Kurd dixwazin. Çima wilo dibêjin me dît yekî weka Bessam Berebendî yê ku îro bû sefîr li cem hikûmeta Ehmed Şera ser televîzyona Şerq ya Siûdiyê dibêje dibê bi xêra Kurdên Sûriyê Brian Mast Colanî dît yan Ehmed Şera dît û wê sizayên Qeyser rakin. Çima wilo dibêjin ji bo Kurdên netew netew yên Kurdê dixwazin Kurdistana Sûriyê yan. Sûriya bibe federal, yên ku dixwazin pirsgirêka Kurdî çareser bibe li gor daxwazê Kurdan, miletê Kurd li Kurdistana Sûriyê, yan dîtir jî ji bo bêjin Kurd ne tenê ev in û Kurd ne tenê Hesedê ne û rêveberiya xweser in, Kurd evê baş in, Kurdê welatparêz in yên yên wetenî ne. Ev in. Ji ber wilo Tirkiye ev tişt bi kar tênê. Ev Tariq Ne'mo û jina wî Yasmîn elaqatê wana xweşik hene bi sefîrê Tirkiye li Washingtonê re ye û ev jî karê biznis dikin, ew jî dixwazin berjewendiyê biznisê xwe yan şerîkatê xwe kabê çi kar dikin karibin cem Ehmed Şer'a istismarata bikin li Şamê di dema pêşerojê de. Ev bi rastî min dixwest ez behsa vê bikim ji bo Kurdê me carana gelekî qerebalixê dikin yên ku hatin ser sosyal medya dibêjin divê ev tiştekî baş e ev Kurd dikin û yên hinek kes dibêjin dibê na ev nake Kurdê pîs in yan Kurdê ne baş in. Bi rastî çi Kurdê nerîna min de çi Kurdê ku ji bo Kurdistan û ji bo mafên Kurdan neke di Rojavayê Kurdistanê de ne Kurd in. Gelo Fîdan Hakan jî dibês Kurd im. Cemîl El Esed jî digot Kurd im lê na bi nav Kurd im gelek jê hene xwe firotna Kurdên xwe firot yanî bi nav kengî mesleha wa ji wa tê xwestin bê em Kurd in çind bê Kurd piştî şerê Kobanê û Kurd bi ser ketin nav û deng ketin li Amerîka her kes dizanê no Amerîkî gelekî muceb in ya kêfa xwe tênin ji Kurdên Rojava re û ji Kurdên Herêma Kurdistana Iraqê re tênin ji ber şerê wa dijî terorê û dijî DAIŞ'ê û rastbûna wan bi Amerîka wek helîfekî û şirîkekî. Ji ber wilo gelek Kurd, Kurdên Rojava dordora zêdeyî 10,000 Kurd hene li herdora derdora Amerîka, gelek ji wan bi Kurdî jî nizanin, bi eslê xwe Kurd in, ku diçin hineke Amerîkî dibînin ya kongresmanekî dibînin jê re ji wan dibê em Kurd in. Çima? Ji bo berjewendiyê xwe. Van van xwîna şehîdan yan Kurda û tedhiyatê miletê Kurd vaqa sala ji çaxê Be'es hatiye ser hêlatdariyê heta îro ji xwe re istismar dikin û bi kar tên û ev tiştekî cihê şermiyê ye bi rastî. Ji ber wilo ev jî tê wateya çi çawa ev kesên pîs bandorê li ser berjewendiyên û qediya Kurdî dikin li Rojavayê Kurdistanê û li diplomasiyan Kurdî jî dikin li li Amerîka. Yan dîtir jî ev danûstandina ku çêbû çawa wê bandorê li ser rewşa Kurdî bike li Kurdistana Sûriyê û li ser pêşeroja Hesedê ve û rêveberiya xwe ser bike. Rast e Ehmed Şera ha giha Koçka Spî bi alîkariya û plankirina Siûdiyê û Qeter û Tirkiye ji beriya sê heyva ve ji bo karibin Careke dî bihêlin Trump firsetekê ya derfetekê bide Ehmed Şira piştî weqas kuştin û destwerdan dijî Elewiya û Dirziya û hinek filaha jî û ya dîtir jî Tirkiye dixwaze Ehmed Şira tiştekî nede Kurdên Rojava û şerekî leşgerî dijî Hesedê bike. Amerîka Amerîka bi rastî jî em karin bêjin ku Kurd kar bikin xweşik û girê û û temesukê bi mesela nenavendiya Sûriya bikin bêjin Sûriya ji bo parastinê û ji bo berjewendiyên Amerîka û Îsraîl û dewletên cîranê Sûriyê ji bo Îran û Hizbullah jî nevegerê û cîhadî jî bi hewerî bûane ev ev sedê hezara cîhadî û îslamiyê îro di Sûriyê de ne û me dît çawa gelek Sûriyên Erebê xwe dixistine lêbral û elmanî û îro piştgiriya vê Va îslamiya digirin ku bigihine desthilatdariyê û yanî Sûrî bi rastî mebde û prensîpî li cem wana nînin ne xema wan. Siba Beşar el Esed vegerê ser kursî dîsa ev Sûriyê ku îro bi Ehmed Şera ne wê bine hevalê Beşar el Esed ji ber ku hemû Be'sî ne bi rastî yanî hemû Be'sî ne û ew mîjiyê Gemar yê Be'siyê ji di serê wana neçûwe û hê jî li Kurda dimeyzênin wek dijmin, li Elewiya dimeyzênin wek dijmin, li Dirziya dimeyzênin wek dijmin û li Filaha dimeyzênin wek Selîbî û û Sûriya divê ji Sunna re be ji Ereba tenê re be. Ev tiştekî gelekî xirab e. Ji ber wilo rast e Trump pesnê Ehmed Şer'a da û got ku Ehmed Şer'a yekî baş e û û û dîrokeke ne yanî gelekî zehmet hebû lê ev timam Bi bercendûyên û planên Tirkiye û Qatar û Siûdiyê me dît Erdogan çilo Fîdan Hakan şiyan da Washington û bi Marco Rubio re rûnişt û bi Ehmed Şêbanî re ji bo Tirkiye karibe dixtê bike ser mesela tiştekî taybet û federaliyek negihê Kurdên Rojavayê Kurdistan û yan dîtir jî ji bo Hesedê bê helandin û perçiqandin û nemênê û rêveberiya xweser jî divê nemênê û divê. hikûmeta Ehmed El Colanî bikeve cihê Hesedê de dijî terorê û dijî DAIŞ'ê û ya dîtir jî zindan hebsçiyên DAIŞ'ê jî û yên cîhadî û biyanî bikevine bin destê hikûmeta Ehmed El Şer'e de û yan sisiya divê hikûmeta Şamê bigihê bîrên betrolê û gazê û aboriya yan ekonomiya Sûriyê kontrol bike ji destê Kurdan bistêne. Ji ber vê yekê tê xwestin ji Kurdan diplomasiya xwe yî Kurdî xurt bikin û li Washington û li Londonê û li Parîsê û li Brokselê xurt bikin, ne tenê endamê wêna yan berpirsiyarê wêna kesên hizbî bin, ne wilo ye. Îro ne roja hizbiyetê ye, em îro welatek li Sûriyê ava dibe û divê Kurd yekemîn bi xwe bifikirin û ev kesên Kurdên xwefiroş divê Kurd mecalê yan derfetê nedin ew bandoreke selbî yan neyînî li ser rewşa Kurdî bike. Na îro heta na îro jî Kongresa Amerîkî bi Kurda re ye û behweriya we bi Hesedê tên û pêşmerga jî tên. Ji ber vê yekê divê Kurd kar bikin di hundirê Kongresa Amerîkî de û li Ewropa jî kar bikin ev ji bo piştgiriya Kurda berdewam bike û Kurd bigihine mafê xwe û hê jî derfet li pişiya Kurda heye ku ew bibine xwediyê Sûriyeke nû û Sûriya biguherin û bigihêne big Amerîka û Ewropa û Îsraîl bigihêne wê qenaeta bêjin Sûriya Hêvî bi Îslamiya re nîne û behwerî bi hikûmeta Ehmed Şer'e nîne ji ber ku di pêşerojê de ji bîma bîma eno Ehmed Şer'e di bin kontrola Tirkiye û Qeter de ye ti cara ev kesê ku eqliya wana Be'sî îro bûne hevalbendîk bi Îslamiya re bi hevdû re kar dikin û bi qewmiya Ereb re kar dikin ti cara qebûl nakin Sûriya bê demokrat û qebûl nakin Hikûmeteke nenavendî yan Sûriya bibe federal yan pirsgirêka Kurdî li ser masê bi hevdû re danûstandinê û guftûgoyê pê bi hevdû re bikin ji bo Kurda jî razî kin Kurd bigihine mafê xwe di bin destûreke Sûrî nû de demokratî û baş. Silav û rêz.